Ya Xwedan guh bide gotinên min, bibihîze axîn û nalîna min. Dengê min bibihîze ey Padşa û Xwedayê min. Daxwaz dikim li ber ta dua dikim. Serê sibê tu dibihîzî dengê min ya Xwedan. Her sibe li ber te dua dikim. Bi hêvî li benda te dimînim. Çimkî tu ne ew Xwedayê ku jê xerabiyê hez dikî. Xerabî li ba te cih nake. Pozbilind li pêş te cih nabînin. Hemû gunehkar nifreta te dibînin. Tu derewkaran dikê tune, ji zilamê xwîndar û hîlekar, ya Xwedan tu çiqa acî ey hewar. Belê, ez ê bi wê kerema te ya mezin di hundirê mala te kevim. Bêtir serî li ber perestgeha te ya pîroz deynim. Ya Xwedan, ji ber dijminên min, Di rastdariya xwe de rê nîşanî min bide. Riya xwe rast bike li ber min. Çimkî rastî ji devê wan dernakeve. Tijî xerabiya dilê wan. Gora vekiriya xumarînên wan. Tenê xwe hesibînin yê wan. Ya Xwedê, wan sûcdar derîne. Bike ku daxwaziyê wan hilweşin. Berî wan de ji ber. Got serî li ber yê belengaz hildane. Çimkî ew li hember te bûn serhildar. Her kesê ku xwe tavêjin te ber bê şa bê. Ber bê her dem şa û dilgeş bê. Çimkî tu diparêzî wan. Hezkirinê navê te ber bê têr şa bin bi te. Çimkî tu yê rast pîroz dikî, ya Xwedan, bi kerema xwe dora wan tiji dikî wek mirtalan.